Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi şirove û pêşhata bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ev mijar wê li gel her yek ji mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Herwiha endamê partî di nûnerayetiya ENKS de li Herêma Kurdistanê, herwiha şirovekarê siyasî mamosta Fewaz Mehmûd, herwiha siyasetmedar Sedîq Şernexî wê bê gotûbêjkirin. Mamosta Nûrî ji cem te dest pê bikim. Êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê dest pê kir, bi dawî hat, derencam ew bû Efrîn hate bombrêjkirin, kontrolkirin ji aliyê Tirkiyê ve û çekdarên Artêşa Niştîmanî ve. Xelk der bi der bû, sivîl der bi der bûn, di dema niha de veger li rêgirî li vegerê tê kirin. Lê berî ku êrîş dest pê bike ez çima ji wê dê dest pê bikim. Behaneya Tirkiyê ya herî sereke ew bû ku hebûna pkk û PYD û çekdarên YPK'ê li Efrînê ku ew behane digirte ber digot ez ê êrîşî Efrînê bikim. Vê dê pirsyar ew e ji ber çi çekdarên YPK'ê yan serkirdayetiya ku Efrîn birêve dibir ew desthilatdarî Ji ber çi karekî cidî li ser vê çendê nekirin, rêkeftinek, her hewlek nedan ku rêgirî li vê karesata mirovî bê kirin ta ku bi serê we hat û hate encamdan. Spas bo telefizyona we. Ez dibêjim tiştê ku li Efrînê qewimiye ne beryarek Tirkî Tirkî bû û beramberî wê jî ne beryarek PYD PYD bû. Yanî sefqek bû. Sînaryo bû. Ketina nav Efrînê beryarek Îranî bû, Tirkî bû. Belê. Bi serpereştiya Rûsî. Yanî Tirkiye gelek car dixwast mentiqa Kurdistanî li vêrê dagîr bike bi hicetê pkk tê de. Bes vê carê kir. Dê dê tê we wateyê ku nêvşer'iyetek îqlîmî û nêvdewletî vê re bû. Belê. Yanî Kerkûk çawa ne beryarek Îranî tenê bû, beryarek Îranî bû, Tirkî bû, Rûsî bû, Bexdadî bû, nizam çi bû. Ya Efrînê jî beryarek îqlîmî bû. Îca bo çi YPG teamul nekir bi hedes, bo çi nenerî hedesek ji serê wan mestir e, bo çi yanî pêş ti wê bikê ka yanî projan PYD li nav Sûriyê projan qewmî hene, tune ne. Îtîraf bi şikestinê ew qudret li cem wan heye, tune. Mebde el muhadenê wel mufawedat her tiştik PYD qebûl nekir û PYD Ji hêla xwe de bû sebebik, bû sebebik. Ti çiya Efrînê tune ne, çiyayê Kurda tune ne, illa wêneyên Abdullah Ocalan beraberî Tirka hebûn. Hicen dan dest yan Tirk û Îranê qerar. Elmuhim tiştek niha bûye, Efrîn di qonaxek taze re derbas dibe. Qonaxek kevin, rûşt. 70 sal hukmê Urûbî, Be'sî nizanim çi, heft sal hukmê Apoçî nizan ew çi qonaxek nû li Efrînê dest pê dike, cografiyên nû ye, siyasiyên nû ye, hukum nû ye, tiştekî nû ye. Bi qenaetê min bê heta salek, du, pênc kes nizanê çend sal din ev waqe wê li Efrînê berdewam bê. Yanê eger piştî çareserîk siyasî Şamê di riya Cinêfata re li Sûriya bibê û hikûmetik Sûrî û ev jî tiştekî yanî em bê em nebêjin mustehîl e lê gelek zehmet e. Hînga mumkîn e hikûmê Sûriyê bêjê wela ev Efrîniya min e bi Tirkan re bêjê min de wek Qubrisê yan wê vegerînê wek Qubrisê ya vegerî ya venegerînê wek Lîwa Iskenderûn. Ez bêjim Qonaxek nû ye û Efrîn ket cografiya Tirkiyê û ji xelkê Efrînê tê xwestin, ji her xelkekî tê xwestin teamul bi Efrînê re bike wek waqe halekî nû. Tê nav lênê îhtîlal, ew ê nav lênê tehrîr, ew ê nav lê elmuhim haletik nû ye em kîkê çi bêjî çi bêjin em li xelkê Efrînê werin rehmê. Ka çi ji bo Efrîniya baş e? Siyaset ne ewatêf in. Ge ewatêf bin, min hez dikir Efrîn bibe Kurdistanek serbixwe, wek xelkekî Efrînê ez bêjim. Yan partî hez dike Rojavayê Kurdistan her bima yek û em Kurdistana xwe me biganda behrê. E ne kesê we bin. Ne. Siyaset nabe bi ewatifa be. Îro waqe halik çêbûye. Îro Efrîn, Tirka Efrîn birî aleya Tirkiya. Li ser sera Efrînê dar vebûye. Şorta li eskeriyê Tirkiyê di nav Efrînê de ne. Firaq hendesiya eskeriyê Tirkiyê di nav Efrînê de ne. Bi lorî me'ûnat ê Tirkî ne. Mistewsefat vedibin ard yanî ew dezgayên kevin hemû rûştin, çûn. Tiştekî tiştekî nû ye. Ez hêvî dikim em teamulekî cuda bi hês berjewendiyê xelkê me yê Efrînê milyonek Kurd di çi de ye em wê bikin. Ser defter em dawa li Tirkiya bikin teamulek wek dewletek muesesatî bi Efrînê re bike û wa murtezeqna ji nav Bajêr derxê ji nav gunda derxê û Ewdetên Nazîhîn gerek edrêsa herî sereke bê, xelkê Efrînê vegerê mala xwe, vegerê gundê xwe û hukmekî medenî li Efrînê çê bibê, bila sulta a Tirkiya bê. Em bi Tirkiya nikarin bêjin sultê xwe îlxa kewne, ne, ne, ne hewcî yanî. Tiştekî mustehîl e. Belê. Û Bunyê tehtî, firnene, mistewsefin filan. A niha duhu xeber hatî toxtirekî niştîrciyarî yanî cerrah li Efrînê tune, ciraha ame. Îca xelkê Efrînê jî li pêş du xeyar hene. Yan ê bêjê Tirk dewletik muhtel e û em ê muqawemê museleha çêkin û em ê Efrîna xwe ji Tirkiya bistin bidin Sûriye. Yan we. Û yan jî wê bêje ba emir waqeek e, tê çi bikê? Yanî. Yanî mamoste çê nedibû ku bijardeyeke din bi rêya siyasî ve rewşa Efrînê bihatiba çareserkirin pêş şer. Sedem ji çi bû şer hate hilbijartin? Aniha me du tecrûbe li pêş me hene. Kerkûkê. Belê. Te dî bê şer bû. Xelas, tewaw. Paşê şer hat. Yanî ne ew hizbê ku Efrîn hukum dikir yan bi aqilî tesaruf nedikir ya jî di bin kontrola Tehranê û Şamê û Bexdadê de. Yanî tiştekî wisa ye yanî. Baş. Yan wa ye yan wa ye. We îlla eqlaniyet gereke çi bikira? Cêşê Tirkiyê ye, sopayê herî mezin di wa NATO de ye û êriş dike û paşê şeklêk pê Efrîn teslîmî Tirka bûye, radestî Tirka bûye. Tirk, Tirkiya gelek bi aqilekî sar dihatin. Her rojê 4-5 gund û hêdî û hêdî û hêdî. Ewana jî çi dikirin? Gund vala dikirin, xet dîfa ewel şikî dê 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 û xelk hemû te. Yanî wek eno wek eno berê ba belkî min bigotene ez dibêjim xeta mersûm bû. Tê ji wî gundî bikişe ez ê di wî gundî kevim. Yanî mixabin hizbekî niha li Efrînê înhiyar bûye, şikestî. Halî îtîraf nake, duh wekalat enba de dibêjin di televîzyona Ronahî de dibêje me emeliyak li Efrînê kirî 14 nefer Tirkiye hatine kuştin. Tişt dere û fî dere û eyb e. Mamoste Nûrî. Mamoste Sedîq Zêbê me devte ez ê pirsa xwe ji gotina siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê Birêz Osman Ocalan dest pê bikim dema ku got di lêdwaneke taybet de ji wê arkê ku pkk her çareseriyeke siyasî ji bo doza gelê Kurd bi giştî red dike. Bi nerîna te sedema vê redkirinê çi ye herdem û got jî ku bijardeya leşkerî hildibijêrê. Ji ber çi? Silav bide mêvanê te re. Gelek spas mamoste. Mêvanê te Ezîz Raj Teva re. Bêguman hinek kek Nûrî Brîmo şirove kir bes ez ê temam bikim. Ev kesên ha ev heft sal e, sala şeşa yan hefta ye Belê. di Kurdistan de îro îş dikin û kar dikin Lê ti rêveberî ya ku bikaribin hê menatiqê xwe bikaribin herêmên xwe biparêzin heta niha nekirine û tişta demekî tê de niva îro hêdî hêdî jê derdikevin. Ev yek cografiyen jê derdikevin a dîtir ji xeta xwe ya siyasî jî derdikevin. Ew xeta siyasî ya berî niha tê de tiştek hebû navê Rojavayê Kurdistan, tê de hebû federalî, tê de hebû xweserî, tê de hebû ev navê niha îro vê kongreyê li Reqayê de çêbûye, ev tiştê ha hemû rabûne tê xuyakirin, ew tiştê diyar e yan Emêrka hatî gotin û em divê tabi'ê kurdî û tabi'ê qewmî û tabi'ê etnî û eqlîmî em jê rakin. Tê xwestin û navek umûmî erebî kosmopolîtî dikarê bêje. Îro roj vî navê heye kosmopolît îro dixwazin rojên nû ew salên nû dema nû bajo. Demek ev siyaseta wa ew xwe îtîrafeke ji alî wa de ji gel wa de ino me nekariye em vê qonaxa berê bi eqlê berê bi hişê berê em bajon em ê tiştek dî bajon. Ev tişta nû êdî wextê serokê wê wê em bêjin serokê wê karî yekê ereb dideynin alîkar jê re yekê kurd deynin ev aha mana wê em hemû dizanin mana wê bû çi û em çi ketin qonaxê de. Belê. Ev yek ya dîtir ez dixwazim bêjim ew mesela mesîrê Kurdistana me ameten û ya Efrînê xisûsî em piçkî hinkî ceriyê bibin madem xelk Dixwazin bêjin in wela mesela qewmî û mesela qewmê me bidin alîkî dêmek em jî heqê me ye em mesela eqlîmî û qewmî û wetenî bi xwe em bi eqlek nû lê binerin. Mesela eger Efrîn îro roj ma û hatin ereb û tirkuman û tirk ketine tê de ev Efrîn piştî demekî nema wê bibê herêmek kurdî xwerû. Wê bixwazin wê herêmê ji nav dilê Kurdistan rakin. Lê eger îro roj em bi eşkere û bi dilxweşayî em bêjin bila Efrîn îro Tirk ketine Efrînê de, em dizanin Tirk wextê dikevin derekî de nema cê derdikevin weke ku ev qesal Qibris de ne di xeyrî wê de ne, madem ketine tê de em têkiliyekî bikin yanî em ne cêşil muhtel lê binerin û em ne cêşil gasib lê binerin, em yanî qerarek siyasî wadih li cem miletê me yê li Efrînê hebe, bêjin xeyo em tevlî we, em ê em qismek ji Tirkî ne berî niha berî Sykes-Pîko em tevlî yek bûn, em jî niha dîsa dibin yek. Ev ev nahiyek. Nahiya dîtir yanî eger me me Efrîn xwest bibê yan wa xwest bibê me bê me nebê xwest tevlî tevlî kiyanê Tirkî bibê wê emqê me Kurdistanî heye ji Efrînê heta bigihê Qersê û Diyarbekir û bigihê şerqan û xerban hemû Kurd in we bi talî 100,000 Ereb 500,000 Ereb li nav me de wê tiştekî nekin wê her bimîne Kurdistan lê eger em werin em Efrînê bihêlin wekî qismek ji Sûrî û em bixwazin qismek ji Sûrî lê dewaê weteniyê û xeyr weteniyê Demek ew qismê ha jî namînê leno ê dor me hemû dijminê me ne, wê hin hin me bixwin, wê me ji ortê rakin. Ev yeka ha a dîtir jî divê îro pê de yanî em nemeyzênin wextê ev camêrê ha di biryarê xwe de li Reqayê bêjin nema êdî têkiliya we PKK re heye, nema sûretê Ocalan hildidin, nema sûretê dî hildidin. Em guh bidin vê mesela heta çi derê rastiya wê heye. Eger rastiya wê hebê em jî bi aqilek nû li meselê binerin. Û eger rastiya wê tune bê tenê qulpandineke jê ye, jixwe ev divê nerînê me jî weke berê bimîne. Yanî lê me dît li Kurdistana Tirkî jî komberê kongrê wayî vê taliyê çêbû, ew jî hinek ne kurdanîn û wecihê xwe guhertin. Em nasekinin îro li ser tehlîla vê û çima xwe diqulibînin ne îro em bêjin rewşa me ye lê rewşa me ka em ji bo Efrînê re îro çi baş e û ez dibînim a baş ev tişta me gotî. Belê. Baş e mamoste Fawaz, mamoste Sedîq amaje bi gelek mijaran de û sînaryohatan ji bo Efrînê de lê pirsiyarek di wir de heye. Eger bi tenê guhartina demografyaya Efrînê bê, Tirk pêwîst dike vê hemû hêza mezin bi kar bîne û vê êrîşa berfireh li ser Efrînê encam bide weke ku mamoste Sedîq dayê xuya kirin. Belê destpêkê rêz û silav ji bo mêvanê me û temaşevanê hêja jî. Gelek spas. Pirsa te giring e tesewira me em dibînim hîn jî heqê wê heye em li ser rawestin. Yanî mewdûê Gelo derfet hebû ew şeraya nebe bi wî wî şêweyê? Derfet hebû em rê nedin tirka yan hicetê bi gotinik bersivik xweştir yenî bersiv yenî me derfet neda tirka yan bi şêweyekî îşik de mecal hebû derfet hebû biba û me nekiriyê di nerîna min de hebû. Belê. Gelek tişt hebû ê me Bo nimûne? Yanî ê me wek encûmen jî Me behs dikir û ev karê dibe bi wê şewê ragihandinê û bi wan ala û bi wan wêneya û sûreta û ewa û bi wan yanî piraniya wan alavê leşkerî peyda bû dema dawî Tirk bû metirsîk ji warê yanî wa berçava bû xuya bû yanî ew metirsiya wan a. Di do. Yanî tê bîra me ew peywendî navbera me û Tirka jî dibû, navbera PYD û Tirka jî dibû dema pêşî salê pêşî şoreşê de 2011 û 12. Tirka digot em dixwazin heger encûmen li ser sînor li ser qapiyê hene navbera Sûrî û Tirkî heger encûmen bi ev qapî hemû wê vebin. Yanî ev yek jê bû wek name Tirka dida me eno heger encûmen bê ew qapî hemû wê vebin. Gelo çi yanî parastina milet yek, di do nedorpêçkirin yanî tehdaya dorpêçkirina çêbû li miletê me ew a dihat xwestin ya bes ew rengê ragihandinê û meselê leşkerî dijî tirka ew dihat xwestin. A dixwazim bêjim dîsa yanî yanî dema dawî me digot yanî ev bi şêweyê girt PYD û yanî nemûnak tedî heye li cem me mesela Yekîtiya Parastina Gel. Amerîkana got ev nav nameşe divê bibe Hêza Sûriya Demokratî. Ez ê piştgiriya te bikim, ez ê çeka bidim te, ez ê alîkariyê bikim û bi rastî jî xurt bû. Yanî ev hêzana xurt bûn çû ta giyan Minbic û Reqa û Dêr û dawî jî. Lê dema dawî dîsa bi xwe vegeriya û ew kirasê Hêza Sûriya Demokratî dikaribê ji bi şêweyekî avêt kirasê PKK derxist. Rûpelê PKK hildan yanî li Efrînê, li xeyrî Efrînê, li ser sînora giş ew hildan. Yenî tu ji dijminê xwe re dibêjî min ne ta te yenî tu nikari tişkê bike û ew dijmin kari bike. Ew dijmin yanî hevbendî li gel wî dibe ji Rûsa pêkev, ji xeyrî Rûsa pêkev mamoste yanî behsa Îranê kir, behsa dewletê heta Sûrî yanî ne zikêşi ser wana. Ew rejîma Sûrî a hevbendiya wa bi hev re heye û danûstandin ew heye. Yanî di vê halê de PYD yan YPG ne zik êşê milet bû. Heger zik êş ba, wek xwendina me jî û xwendina her kesî li lewhê dinere û li halê dinere çi dibe, wê bigota lazim ev îşana nebe. Bi wî şêweyê gerek nebe. Baş e mamoste Fuad, tê wê wateyê ku ev erebên, ev çekdarên bi yê ku li gel hikûmeta Tirkiyê niha ku êrîşa Tirkiyê kirine, weka tolvedan û karvedanekê li ji helwestên berê yên Qesedê ye? Tekîd ew tê heyî yanî tevl û Tirk madam hala dijminatiyê em nas dikin her heye yanî ew hala dijminatiyê ev grûpê şandine em wateva nas dikin. Ev grûpana ne ê fermî ne. Ne yê fermî ne grûpên Tirka wana amade kirî ji bo îşekî xerab jî bikin. Erê Tirk derbas bûn baş e çima malê xelkê û milkê xelkê neparastin. Bi rastî xerabî kirine van grûpa û û a di dua jî yek ji wan kiryarê gi PYD'ê dikir li gel gundin hinek ê ereba yan şer çêdibûn ya kuştina xelkê yan wa ew yanî wêneyê ser televîzyonê û ser ragihandinê bela dibû Ne cihê razîbûnê bû yanî gerek ev ne exlaqê me kurdayî yanî wextê em gazina ji DAIŞ dikin ji xeyrî DAIŞ divê ê me nameyek me yê du hebe nameyekî insanetî tê hebe mirovatî tê hebe rast û dijmanatî hey wextê hebe şerikî hebe li warê wek mewasîq û erafê dewlî çawa tu bi şervana re kar dikê di kuştin bi girtin bi hepsî bi meseleyê mutearif ser hene yanî dewlî ye ez me ziwa bikim heger ez desthilat dikim. Ez ne wê wî rengê hanê wek meselê yanî çawa unsuriyet û şofîniyet hebe navbera du pêkhateya wek kurd û ereb û ew em dijî wê ne em ne bi wê re ne. Milet nabin dijminê hevdu. Daîmen dijminatî çêdibe ji desthilata ji bercewendiyên wan hukama ê wan desthilata ne ê miletan e. Belê. Fe ji ber vê na bi rastî yenî mixabin yanî miletê Efrîn qurbanî gelek daniyê û ev me tesewir dikir wê bê kirin. Li wir jî li cihê dijî îro rona me ew e. Gelo yanî ev dibe nemûne li cem PYD'ê yan YPK'ê bêhtir li eno mixabin îro YBK'ê sermiyane û YBK'ê pehrikî ji PKK'ê yê. PYD'ê ne sermiyane, kesê siyasî ne sermiyane. Belê. Birayê ezîz, ev jî cihê rawestandinê yê wê çawa wê tiving sermiyanê qelemê û nivîsîn be. Ev mişkile yê. Lazim siyasî ew rêveber bin. Ne YPK be yan PKK be. Fe ji bo wêna îro ev nemûne yê lê vegerek lazim e di herêmê Rojhelatî Ferat de em heger yanî îşkî baştir nebe lê vegerek nebe bi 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 hemû pêkhateya bi bi Kurda re bi taybet û bi encûmenê re bêhtirîn. Bi Encûmena Niştimanî re ew hevrêzî nebe û lêveger çê nebe û û veger ji wan ji wan kêmaniya û ji wan şaştiyê pir xerab nebe ê dîsa metirsî peyda dibe bi rastî. Belê. Mamoste Nûrî, Mamoste Fewaz amaje bi xaleke girîng da got ku Tirkiye gotibû dema enekese em bêjin desthilatdariya Rojavaya Kurdistanê bike ew xalên sinûrî wê bi giştî vekirî bin, wê rê xweştir bê peywendî di navbera her dika de xweştir bin. Bi nerîna te enekese bi erkê xwe li hember wacibê ew Rojavayê Kurdistanê rabûa yan jî ji ber çi bi roleke meztir nelîst da ku Rojavayê Kurdistanê bo nimûne ji karesatên weke Efrînê demen hedine neparêzê? Zanê ez ê hinkî tiştna bi zelal bêjim. Belê mamoste kir. Ene kesê helgira proja netewî kurdî ye. Helgira proja kurdayetî û berzaniyetê ye. Ve naşîre. Ene kesê yanê tevgera siyasî kurdî ji 57 heta roja îro. Heftê salî irûbiya her nehîştin enekesê û tevgera siyasî karekî bikî. Heftê salî me dawa hîwarê pê re kir nekirin bi me re. Heft sal in em dawa hîwarê bi pkk re dikin yan PYD çi navî lê dinê lê ne, nekirin. Aniha qonaxek nû merhelak nû. Tirkiya ne pêş êrişê Efrînê kê û ne piştî Efrîn bû xabirî hîç hesabek ji enekesê re nekirî. Bi enekesê re ne şêwriye ne gotî ka were em ê li Efrînê bidin. Belê. Çûye bi Sopayê Azad re gotî, bi Tehaluf re gotî, bi Îtîlafê re gotî ka eskerê xwe bîne em Efrînê tehrîr bikin, îhtîlal bikin, çi navî lê didin bila lênin. Bi enekesê re negotî. Enekese tehmîş kir. Û aniha jî Efrîn birî û mihtacî hadînak îçtîmaî ye li Efrînê. Niha proja Tirkiya li wêrê ne ku pkk tenê têk bidin na herêmek wek herêma Efrînê belkî Kurdistanê digînê Lîwa Iskenderûn, digînê Behrê, xetereke li ser Tirkiya, li ser Îranê xwestin Kurdistanê hîn ji Behrê bi dûr xin wa mintîqa birine. Proja wan çawa meselen çû Diyarbekirê, Serokkomar çû Diyarbekirê bi dehe hezara alayên Tirkiya sor û wêneyên wan, li Efrînê jî wa bê. Heta wa bê a niha Tirkiya Efrînê muxazele dike. Meclisek li Entabê çêkirin û meclisek li Efrînê çêkirin û diho du lijne terbiye û siha li Efrînê çêkirin. Kesê ehzaba dûr dixin. Yanî heta niha tu dawa resmî ji meclisê re nehatî. No ya xî ka werin kerem kin win. Yanî ez dibêjim ya ya berê jî mirov tê de meşkûk e. No eceb rast ew mana ew meabêrna dabana enekesê Tirka yanî belkî Tirka hinkî sist bikira wekî din Tirkiye aniha eger û hînga rast bû. Bo çi niha Efrînê nadê layengirên enekesê? Belê. Mana ala esas enekesê şirîka îtîlafê bo çi didê îtîlafê Ereb bo çi nadê te? Yanî em wek enekese mustehdef in. Em ji Be'siya de mustehdef bin, ji pkk de mustehdef bin. Aniha mixabin em hêvî dikin Tirkiye wek xêrî xwe li enekesê neke, wek xêrî xwe li mujtemeyê Kurdî, li Efrînê neke. Bo nimûne xelkê Efrînê ji bin sulta Be'siya xelas bûn hatin bin sulta pkk, gotin heyf wellahî Be'sî bana ji pkk çêtir in. Siba Tirkiye hatî bêjin wellahî pkk ji Tirkiye çêtir e. Tirkiye gerek hesabatin xwe bike. Tebî. Belê. Îca em dibêjin li pêş Tirkiye tu bedîl tune. Çimkî ew meselê te'rîb û ereba hûnin têxin de ez bawer nakim Tirkiye di wed'ekî de ye xîlafat nî qewmî û mewmî di wir kî ne ne mebestin wan din hene. Pkk li wêrê bişkînin, mantiqê kurdî ji hev cud niha Rojavayê Kurdistan kir dudu, hîn çi dixwazê? Terîbê jî bikê? Ne. Ez bawer bes bi ew meselê Cêşilhur û diziyê, baş e Cêşilhur dizil ku nekirî? Li Tirfatê nekir, li Helebê nekir. Me'melê Helebê hemû Cêşilhur, ev cê ji diz e, ne Cêşilhur e. Yanî yani em nebêjin wela Efrîn talan kirin, ê berî Efrînê Heleb talan kirin, ê Gota talan kirin, ê de ev ev tebîeta wan e. Aniha Tirkiya gelek sîgnalên îcabî li Efrînê dike. Ê me ez dibêm wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em nikanin tu rolî ji Efrînê re. Çimkî em di mewqeekî cografî muxtelîf de ne. Niha Efrîn ket cografyak din, tu bixwazê nexwazê, tu hez kê hez nekê. Em di cografiya Qamişlo û Cezîrê de ne. Mentiq nifûzê nîzam e. Çawa yanî tê çi bikê? Eger em enekesê bi sêweyê resmî em mewqifkî bidin lazim e em bêjin eva el-îhtîlal Tirkiye û xelkê Efrîn muqawemê muselehe û em çeka bidinê de ka me ji Tirka xelas kin. Em wê bikin. Meslehetê Kurda tê de çi ye em Tirkiye niha ji Efrînê bistîn bidin Sûriye lî esbab weteniyê? Ne. Ez dibêjim ne ew ne ew. Tirkiye naxwaze ne ENKSê ne Partî Demokratî Kurdistan bi şêweyên fermî li Efrînê kar bikin. Bêyn û bên gereke ENKSê û Partî Demokratî Kurdistan heq bidê wa xelkê wir wa hevalê xwe. Ha demek çawa hereka Kurdî sala 57 da dawa hîwar li Şamê kir, dawa eskertariya nekir, xelkê me û Efrînê heq hebin dawa hîwar bi Anqera re bikin. Ka tê çi bînê serê min hîn wê? De were va elgamna ji min re pak bike, were firna çêke, were belediyata çêke, were xestexaneyê Efrînê hebû rawestîne, me'ûnata li xelkê bela ke, gundê me xera bûne, elgama rake. Yanî aniha bû haletik din. Wek enekesê ne Şam dê lê ti dewrekî bilîzê, ne Anqara dê lê ti dewrekî bilîzê, ne Tehran dê lê ti dewrekî bilîzê. Nahêlin, yanî ne dewletê îqlîmî ne. Îca em mecbûr in ji xelkê xwe yê Efrînê re bêjin, win çawa minasib dibînin, wiceha ê Efrîn in, di wan mecalês nakevin. Yanî ew meclêsna, yanî wek enekesê li cem e, ne qedexe ye Kurd in di wan meclês nakevin. Bila têkevin, mecalêsên xedematî ne. Her sultê eskerî Tirkiye nadê kesî. Sultê eskerî bo wan e. Tiştê herî muhim ew sultê eskerî bila em ne dibêjin pîroz bê em ne dibêjin ne'lil we werê bila bes ew ceyşul hur ti mane tine li wir bimînê eger qebûl nakê pêşmergên rojava herin wir îdare bikin qebûl nakin hêza me û meclîsê eskerî herin bila bêlin hêzê me û medenî li wêrê kar bikin ew muhim e. Baş e mamoste Nûrî ji bo kêmbûna dem yê mamoste Fawaz ez dixwazim derfetê weke bêjin istiqlal bikim vê pirsê ji arasteyî bikim. Mamoste tu weke kesekî pispor di warê perwerdê de bi nerîna te Efrîn nifşên nû yê Efrînê çi ji bo wana wê bê kirin ji bo perwerdekirinê? Ji ber gelek weke zanyariyên dev me gihiştine destê me gelek malbatên Efrînê Kurdên Efrînê Çûne we ji bilî ku çûne derbiderî Nubl û Zehra û devirên aliyê rejîma Behs bûne, çûne Tirkiyê bi xwe da ku bêjin paşeroja zarokê wan geşbîn bên xwendin destê wan neçê. Weke pisporekî perwerde çi ji xelkê Efrînê re bê kirin dema niha de baş e? Bi rastî belkî heger tedayî bûyî li xelkê me yê Efrîn û wêrankirin bûyî eger dizîna wa bûyî mal û milkê wa bes di warê xwendinê de ê me ez hêvîkê dibînim. Û ez dibînim wê xweşîk bo xwendinê yan nisbak pehrikî baş ji van xwendevanê ê li Tirkî jî vegerin û ê li wê de jî ew kitabxane wê xweşiktir minhac, minhacê Sûrî ê muedel li wê de kê ê mey hikûma katî wextikê nefsa minhacê Sûrî yê wê Tedrîs bibe. Ewro wezîr bi mir ştexilî, wezîrê perwerdeyê bi rastî. Belê. Xwest wek hevrêzî ka wê çawa bibe vê dema tê bi nisbetî fêrbûna medresayê yanî û mesela zimanê kurdî jî. Em em hinkî bi hev re axivîn bi hacetî wek komîtikî hevbeş bi hev re navbera encûmena me û wê hikûmetê yan di warê perwerdeyî taybet yanî çêbibe wê ew kitabxane wê rewşekî xweştir bi tesewira me wê xelk vegerin. Geşbînî paşeroja perwerdeyê li Efrînê. Ji bo xwendinê xelk gelek hatin vê de jî Kurdistanê jî ji bo xwendina zarokê xwe û bêpehr bûn û em zanin tehda gelekî li van kitabxana bûyê. Mamoste bi kurdî karek ji bo we hatiye kirin yan na? Dest pê dibe ji ber anaka wextê telîfonî min dike û behs dike ewî Program cem wana heye ji bona ew dibistan vebin. Ji ber nihe ana bes aramî çêbibe li hundirê Efrîn ew aramî xelkê vegerin û medrese wê xweşiktir birê veherin. Baş e. Gelek spas ji bo mamoste Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî ku li gel min bû lê ji bo karekî taybet ez ê destûrê bidim mamoste dikarê kerem kê. Baş e mamoste Nûrî ez dixwazim amaje Tiştekî bidim te bi xwe jî di nav gotinê xwe de amaje pê kir, ew kongreyê ku li Tirkiyeyê hatî lidarxistin, kongreyê bi navê Bêguman Hawarçûna Efrînê yan ku Înqaza Efrînê û tê de daxuyaniyek belav kirin ji 17 xalan pêk dihat û seh kes jî hate destnîşankirin ku serdana Efrînê bikin wekû komîte hatine damezrandin. Bi nerîna te ev kesên he, ev kongrê he wê karibin rewşa Efrînê çareser bikin yan gelo cihê razîbûna xelkê Efrînê ye ku ev kesên he rêveberiya Efrînê bikin? Ez bêjim çawa dewleta Tirkiyê cedî bû di kontrolkirina Efrînê de, di vê de jî cedî ye. Tirkiye hez dike di zûtirîn wext de bêje Efrîn a Efrîniya ye. Lê aniha halê eskerî ji te xilas nebûye. Yanî evê texîr bûye Mecalis Medenî Efrînê hukum kin, çimkî halê eskerî hîn xilas nebûye. Gund tije elgam in, bajar tije elgam in. Yanî ez dibêjim wek çawa xelkê Efrînê mustecil e Mecalis Medeniyê çêbibin, encûmenên sivîl û kar û xizmet bo Efrînê bê, Tirkiye jî bi bi werqas ew jî ecele mihtacî rewşa Efrînê di aramî û aştiyekê çinkê beramberî dinyakê berpirsyar e. Yanî komilgeha nêvdewletî ye, dewrûber e, cîran in, Emrîka ye, xelkek hemû yanî Efrîn erê meselen gotin berxwedana serdemê ye lê bûye mesata serdemê. Û dengek jî di nav serdemê de bir. Îro Tirkiya nikanê wa mezalimê aşkere ne zemanê kevn e 4000 gund li Kurdistanê xera bike, têk bidê, hilweşînê. Wê mihawele bike Efrînê ava bike. Û ev ez bêjim em taybetî xelkê me evê ku ne bi pkk re em ji bin kontrola ragihandina pkk derkevin. Yanî yanî em em rê bidin xelkê xwe û Efrînê ku teamulekî îcabî bi va haletê re bikin. Yanî her ême em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî gelek cîhet dudî me ne nahêlin em rolek îcabî di wir de bilîzin. Ez dibêjim xelkê me û Efrînê di wa komîteyên sivîl kevin. Yanê ewa ku li Entabê çêbûye ne ku ene kesê çêkir. Na. Koalisyona Sûrî bû, Tirkiya bi xwe bû. Yanî tu jî Tirkiya bê wextê dikê meclîskê çêkê tê 90% cemaetê xwe têkî. Lê encûmena ku li Entabê bûye xort in, hêja ne, kurd in, xwedî îmkaniyat in, temam e, xelkê Efrînê ne. Dest xweş. Bila herin karê xwe bikin, bişuxulin û ême wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi fermî em nikan tiştî ji Efrînê re bikin bes ew xortana yanî em bila xelkek di Facebookê de navlênê filan kes emîl e û nizanim çi ye û çawa yanî temaşeke çi felsefe ye. Digotin wextê xelkê Efrînê herê Helebê sivîl digot xayîn in. Her kurdekî Efrînê di zemanê şer de derkeve dervayê Efrînê xayîn e. Piştî Efrîn xera kirin jê jê revîn û dolarê Efrînê birin û misteşfayatê Efrînê birin û firnê Efrînê birin çûn wir. Vê carê nahêlin xelk vegere. Dibê kî vegere Efrînê? Xayîn e. Heman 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 xayîn e. Çete, çetê Tirka ye. Ê baş e wextê her yek di bin siha deselatiya Tirkiyê de bijî çetê Tirka ye, temam. Du melyon Diyarbekirê çetê Tirkan e, du melyon Urfa çetê Tirkan e. Bo çi tu ji wan re nabêjî çetê Tirka? Bo çi ji wan re mesmûh e alayên Tirkiya pê pêşwaziya Berêz Erdogan bikin? Bo çi ê xelkê Efrînê île gereke resmê Ocalan hildin? Bes e, bes e, Efrîn Gelek hat zulm dan. Wê rojê Berêz Osman Ocalan ji min re dibêje, dibêje wek parêzgeh, wek wîlayet Mardînê ji hemiya bêtir şehîd dane me. Yek yanê wek pkk. Û dibêje herêm jî topraq, qeza Efrînê ji hemiya bêtir şehîd dane. Efrînê hînga jî şehîd dane û aniha jî şehîd dide. Ez dibêjim ne ku ez kesekî Efrînî me, ez înfîal dibim û ne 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 ji bo wê, ne ji bo wê. Ji bo ez dibêjim em waqiî bin. Em teamul bi emir waqî re bikin. Li jinak li Entabê çêbûye, em destxweşiyê lê bikin. Hinik xerab in, hinik çê ne, hinik nizam çi ne. Yek li Efrînê niha çêbûye, mendiz in filan, xelkê gundê me ne tê de ne. A, Tirk jî zanin û em jî zanin û ew xortana bi xwe jî zanin ne wûceha Efrînê ne. Çunkî ne bi întîxab û hilbijartin hatine. Bila evana encûmenin mueqet in. Ême wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em bi wan encûmenan re ji xwe re herin karê xelkê bi rêva bibin, xelkê Efrînê vegerînin, elgama rakin. Yanî em em vê re ne. Paşê wextê ku em bêjin mumesîlê Efrînê heqîqî, Tirkiye dewletek demokratî ye. Sibeda întîxabatê tê de bû. Întîxab bûn kî kî kê re de. Eger Efrîn bi Tirkiye re bimînî. Û eger mewdûek din yanê bi ya min bê em dijî wa mecalîsna dernekevin welew rolê me tê de zeîf e, ne serpereştiya me ye, welew hinik hez dikin me dûrxin lê ez dibêjim wek namakê, namakê bo xelkê me her kesik vegerin Efrîna xwe û Efrîna xwe ava bikin û xizmet dara xwe û zeytûnê bikin, ew e ku ji bav û bapîrê we de ji me re mane, ji we re mane. Her yek di xwe de dibîne, di wa mecalîsna de muşarekekê here Efrînê. A niha bo nimûne wê polîs li Efrînê çêkin, şorta. Bila kes yanî ne di bin tesîrê wa propagandê wextê here bibe şorta weke eno xayîn e. Na, bila herin xizmet Efrîna xwe bikin. Û name bo Tirkiya. Em hez dikin. Ez ez hez dikim nama Tirkiya bêjim. Ji bo Tirkiya dewletik cîran e. Beşik dagir kirî, nizam çi kirî. Ez dixwazim jê re bêjim. 70 salî Erûbiya Efrîn hukum kir. Nikanîn Efrîn bikirana Erûbî û Be'sî. Heft sala pkk hukum kir, Efrîn nebû pkk jî. Tirkiya eger hez dikê bi wa rengî hukum kê, Efrîn ne. Efrîn Kurd e, Kurdayetî ye. Mentiqa nifûza Berêz Mesûd Barzanî ye. Proja netewî kurdî li wêrê ye. Ço Be'siya nikanî Efrîn bikira Be'sî û pkk nikanî Efrîn bikira pkk. Tirk jî nikanî Efrînê bikê Tirk. Efrîn Kurd e, beşeke ji Kurdistanê ye. Berê dagirkirî bû Sûriya, niha Tirkiye dagirkirî. Teamul bi emrul waqi. Baş e mamosta Nûrî, tu pirsiyare pirsekê ji te bikim ji ber derfet mirine me bi tenê pênc xulek mane kêmtir jî. Her dema ku PYD di siyasetên xwe de ser nakeve ango dikeve kospan de karesatan bi serê xelkê Rojavayê Kurdistanê têne, dem û dest yan dest bi cih tohmetan arasteyê hinek kesa dike û daxwaza lidarxistina kongreyên niştîmanî dike. Sedem jî çi ye? Dixwaze bi vê daxwazê ji ENKS bi va daxwaza lidarxistina va kongre ku dixwaze perdepoşînê li ser neserketina siyaseta xwe de bike, serketiye bi vê çendê û ya duê jî ew e dema ku hûn hemû alî yên Rojavayê Kurdistanê bi tevayî ya navan hin alî daxwaza yekrêziya nav mala kurdî dikin, hinek aliyên din Bi gotûbêjiyê razî nabin û qayîl nabin. Her kes aliyek rij de li ser nerîna xwe. Gelo wê çawa ew yekrêziya ku hûn daxwaz dikin hemû alî wê bi cih bibe? Bira me kir û nekir, me kir û nekir. PYD vegerê nav mala kurdî. Belê. Hembêza partiyên kurdî nas e. Tevgera siyasî kurdî ye, ENKS çi ye? Nekirin. Li Hewlêr yek li ber wan gerîn, li Hewlêrê du, li Dihok. Guhê xwe nadê tevgera siyasî kurdî. Beynema xelkê bi peyvikê jê re gotin navê YPG, Yekîniyên Parastina Gel bigorin bikin Quwa Sûriye Dîm, kurin Quwa Sûriye Dîmokratî. Bi peyvikê jê re hat gotin navê PYD bigore bike Hizb Sûriye El Musteqbel. Bû Hizb Sûriye El Musteqbel. Paytextê ji Cezîrê ji Qamişlo neqil ke bibe Reqa. Çû Reqa. Yanî ji Efrînê derê derê. Mehêle be sivîl derkevin derve Efrîn nehêlî, nehêle sivîl veger yanî ew destê xelkê de ecende ye. Destê me de jî dîktator e. Em hêvî dikin. Tekra em rica dikin. Em nema yanî ez dibêjim wendakirinê wextê ye em niha bêjin ka em nav mala kurdî bikin yek û YPG illa were û em bi hev re ne ne PYD bibûre. Yanî PYD guhê xwe nadê kurda. Û xwe bes xwe tev de didê xelkê. Yanî wî ca a wek te gotî îtîhama wellahî Meclis Wetanî Erdoganî ye. Ê baş e ez Erdoganî me. Min bostik erd nedayê Erdogan, te mantiqak da Erdogan. Bû çi? Tu çawa mantiqakê gişkî didê Erdogan te Ebdurehman Apokî nadê xwediya. Evana evana yanî wan zelal dikin, wan rûy dikin. Ême em hêvî dikin dev ji va siyasetê berdê. Em hêvî dikin, em hêvî dikin eger museyyer e bila bêje ez museyyer im, eger muxeyyer e bila bêje ez muxeyyer im. Belê. Yanî ev çi felsefe ye? Tu nehêlibê xelk ji Efrînê derkeve, kî derkeve xayîn e û kî vegerê xayîn e. Ev çi ye? Ebdal Ebdurehman Apo tu ji hepsê bernadî, ji bo çi tu bernadî? Çi ye? Te radestî kê kirî? Xelkek dibêje li tu Rifetê teslîmî nîzam kirine. Nîzam ca. Baş e tu Rifet jî çû. Yanî yanî yan xurûr e ev ê van, yan xurûr e yan jî tiştin din in. Ji ber wê wext ne we wexta ye em êriş ser wan kina. Em dibêjin bi zar zimanekî xweş ji bo Efrînê PYD ji Efrînê bigerê. Bes e. Di hod exbara de dibêje me 14 esker Tirkiyê te li ku kuştin? Kur cinsî te li Efrînê nemaye. Îlle eger wa elxamê te çandine 14 însan kuştibin belkî. Elxam erê. Bes wela emeliyatê new'î û mîlîşyatê me li wêrê mane û ne baba ne tiştek tune. Belê temaşvanê je di dawî de gelek spas ji boy mamosta Nûrî Brîmo endamê Komîteya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriye, herwiha gelek spas ji bo Sedîq Şernexî siyasetmedar û herwiha spas ji bo mamosta Fewaz Mehmûd jî dubare şirovekarê siyasî ku li gele min bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewr bin.